Serok Barzanî te kes dike. Tu paşvekêşiyekê ji Kurdîstanîbûna nasnameya Kerkûkê nakin. Serok Barzanî derbarê rewşa Kerkûkê dê peyameke ji raya giştî re duh roja şemiyê 13 heftan 2019 belav kir. Têde tekez kir, pirsgirêka Kerkûkê ne bi tenê girifta siyasî ya navbera du partiyan de ye, belkû pirseke dîrokî û siyasî ya kevne. Serok Barzanî peyama xwe de ragihand kêşeya Kerkûkê ne bi tenê girifta siyasî ya navbera du partiyan yan gengeşeya siyasî ya navbera çend aliyan de ye. Lê rast ew e ku kêşeya Kerkûkê babeteke dîrokî û siyasî ya kevne, di heman demê de jî firehirehend û pirsgirêkeke mezin ew firehe ji gelek aliyan ve. Serok Barzanî serbar kir. Bi sedema wê rewşa neasayî ya bi ser Kerkûkê de hatiye û ji ber pêwîstiya asayîkirina rewşa ewlehî û rêveberiya bajêr û xizmetkirina xelkê Kerkûkê herwiha çareserkirina kêşeyan bi giştî em li gel rêkeftina aliyên Kurdî ne û yekbûna nerînên wan in. Pêngaveke giring e, lê belê tevî wêyekê jî pêwîst e kêşeyên Kerkûkê bi parêzger ve di destpêkê navbera Hewlêr û Bexdayê de bêyek alîkirin û çareserkirin. Her encamek jî hebe, divê cihê razmandiya hemû pêkhateyên Kerkûkê be. Divê beşekî din de ji peyama Serok Barzanî hatiye. Niha rewşeke erînî pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê de hatiye holê. Ev jî derfeteke gelek baş e ku bi sûdwergirtina wê rewşa erînî giriftên ewlehî îdarî yên Kerkûkê jî çareser bibe. Di çarçoveya destûrê de Kerkûk vegere ser rewşa xwe ya asayî ji ber ku ew rewşanhal Kerkûkê heye nabe berdewam bibe. Serok Barzanî peyama xwe de tekez kir. Niha û berê jî raya me wiha bûye ku li ser Kurdîstanîbûna nasnameya Kerkûkê paşvekêşiyekê nakin. Divê Kerkûk bibe nimûneya pêkvejiyana netewî olî. Hemû pêkhate bikarbin bi aştî, birayetî û tebayî li Kerkûkê bi hev re bijîn.